Silav û rêz temaşevanên Ark TV û Radyo Rêbaz. Careke din em zincîra hevdîtinên xwe li gel birêz Hoşeng Osê, romannivîs û rojnamevanê Kurd dest pê dikin. Îro mijareke me ji bo dayikên zarokên Kurd yên revandî dê gelekî girîng be. Di vê xelekê de em ê li ser dîroka revandina zarokan rawestin, çawa zarok têne revandin, çawa mejiyên wan têne şuştin, pêwîstiya Qesedê û PKK'ê bi van zarokan çi ye û rola Amerîka çi ye? Dema ku têne revandin gelo li Rojavayê Kurdistanê dihêlin yan ji bo Qendîlê têne şandin û çi hişt ku Mezlûm Kobanê pabendiyê bi şeş xalên ku li gel David Brownstein îmze kiriye neke? Ev pirs û hin pirsên din em ê li gel mêvanê xwe gotûbêj bikin. Birêz Hûşeng dema te baş be careke din tu bi xêr hatî zincîra hevdîtinên me. Di destpêkê de zarokên ku têne revandin li Rojavayê Kurdistanê dimînin, dihêlin yan ji bo Qendîlê têne şandin? Destpêkê de silav û rêz ji bo te, ji bo hemû temaşevana. Sala nû li we teva pîroz be. Hêvîdar im ku ev sala han êş û azar û ziyanên Kurda kêm bin. Her yanî em nikarin bi dawî bînin lê me niyaz ew ku ku ev êş û azarên Kurda di vê sala hanê de kêmtirîn zerar bigihêje Kurda, êşê bigihêje Kurda eger em nikarin dawî li êşa Kurda bînin. Yek ji êşên Kurda û birînên Kurda yên heta niha vekirî ye ev birîna hanê birîna revandina zaroka ji aliyê rêxistina pkk. Ev dîroka wê kevn e bi rastî ji hema me re karibê ji destpêka rêxistinê belkî lê ev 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 birîna hanê ev kiryarê hanê kengî bêtir bilind bû piştî şerê çekdarî di 84a de û piranî di salê 88 no 89, 90 û berjor û heta roja îro ev jan, ev birîn berdewam dike. Zarokên Kurdan tên revandin, bi temen biçûk dikevin nava jiyana siyasî û rêxistinî, ti xêr ji zaroktiya xwe nabînin û di nava pkk de û di nava jiyana çekdarîtî a pkk jiyana xwe ji dest didin mixabin. Min gelek cara behsa vê mijara hanê kiriye, bi belge, bi wêne, bi foto. Ji xwe erşîfa pkk, rojnameya Serxwebûn, lêkolîner, nivîskar dikarin lê vegerin. Min behs kiriye ku hejmarên salên 89, 88 heya 98 jî ku lê vegerin û lê bibînin bi wêne, bi deta, bi hûrgilî sala bûyînê, sala jiyana xwe ji dest dane, hemû mero bipîve, merê bibîne ku ev kesê han keç bi, kur bi, hîna zarok e, ne ê ku têkeve nava jiyana siyasî, ne ê ku têkeve bin çeka û têkeve nava rewşa şer. Ji derbarê pirsa te kesên ku tê revandin li Rojavayê Kurdistanê ew heye baregehên taybet girêdayê ciwanên şoreşger e ku wan tînin demekî dixin di nava perwerdê de, hinek ji wan dişînin dema ku zêde dibe hinek ji wan dişînin Qendîlê li wir jî baregeh hene taybet ji bo ji bo perwerdekirina zaroka. Ji xwe piştî ku Ocalan hat girtin di di salên du hezarî de hin baregehên leşkerî hatin amadekirin û nav lê hat kirin wekî fîdayiyên Apo. Çawa fîdayiyê Sedam Hisên hebûn, fîdayiyên Apo hebû, fîdayiyê Ocalan hebû. Piraniya endamên van baregehê hanê zarok bûn, wan dişandin ji bo emeliyê çalakiyên întîharî, xwekujî yan jî çalakiyên fîdayî serê wan tije dikirin û eynî wekî çawa yanî rêxistinên radîkal ê îslamî ku serê endamê xwe tije dikin bi cinetê, bi horiya, bi lê pkk bi wekî din ku tê têkeve dîrokê û ji bo Kurdistanê yê û ji bo azadiyê û bo vî mentiqê hanê û dijmin û şerê me dike bi gelek tiştên ku rast in, yanî dijmin heye, zilm û zordarî ser Kurda heye û gelek tiştên nerast ku xebata pkk ji bo Kurdistanê ye. Xebata pkk, pkk bi xwe dibêje yanî. Min vîdeo eşkere kir ku Murat Karaîlan dibêje, Bahoz Ardal dibêje, dibêje em nema Kurdistanê dixwazin. Em ne tevgerekî rizgariya netewî ne baş e, tu ne tevgerekî rizgariya netewî yê û tu Kurdistanê jî naxwaze. Bo çi tu zarokê Kurdan birevîne? Belê. Birêz Hoşeng, te got barageh gelek in li Rojavayê Kurdistanê. Tê behskirin ku barageha sereke li Minbicê ye. Hin dibêjin li Şêx Mexsûd e, hin dibêjin li Hesekê ye. Te dît beriyê beriya demekê jî balafireke bê balafirvan ew cih navenda komkirina zarokan armanc kiribû. Ew barageha sereke li kijan bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ne? Enformasyonên wê bi vî rengî bi rastî yanî îstixbaratî ne. Ancax hinek kes in ew zarokên ku karibin ji wan baregehên han birevin û îfade bidin, daxuyanî bidin ku were diyarkirin, were tespîtkirin ka li kî derê ye. Mijar ne baregeh li kî derê ye. Mijar ku ev birîn heye. Yanî niha ku em behs bikin, em bêjin baregeh li filan derê ye. Em detayê wê ew ê Apoçî û medya pkk bêje binerin va îhdasiyatê deverên leşkerî didin Tirka. Yanî ji xwe em berê yanî em bûne benîşt û têkevin devê Apoçiya. Mesele ne ev be, baregeh li kî derê ye, li kî derê ye. Mesele ev birîna hanê çi ye? Li gorî qanûna navneteweyî tawanekî şer e, tawanekî li dijî mirovatiyê ye. Ku tu zaroka bike leşker, tu zaroka bike çekdar û tu têxî nava şer, ev tawanekî cînayetekî Li dijî mirovatiyê ye, cînayetekî şer e, tu carî sedsal, hezarsal jî li ser derbas dibe, wenda nabe. Hemû kesên ku rola wan di çekdarkirina zarokan de hebe, bi çekkirina zarokan de hebe, evana wekî tawankarên şer in, cînayetkarên şer in, mucrimînê şer in. Kî dibe bela bibe, medya be, leşker be, siyasetmedar be, rewşenbîr be, kî be, ra bi bahane ji vê diyardeya hanê re a kirêt, a nemirovane, a hovane jê re bahane bibîne, ew li gorî qanûna navneteweyî tawankarê şer in, şirîkê van tawanê hanê. Baş e. Di nava baragehan de birêz Hoşeng, di nava leşkergehan de Çi tê kirin? Çawa ev zarok têne rahînankirin? Çawa mejiyên wan têne şuştin? Yanî gelek caran çêbûye ku zarok dema ku tê êdî nema îtîrafê bi bav û dayika xwe dike. Çawa mejiyên wan têne şuştin di çarçoveya demeke kurt de, du heyv, sê heyv, çar heyv. Ev li gorî perwerdeya pkk yanî xeta xwe ya stratejî bingeh perwerdeya pkk yî. Pkk ne tenê ji bo Zaroka jî ji bo hemû kadroa jî. Di vîdeoa jî de hatiye eşkerekirin ku çawa Murad Cemîl Bayik Ocalan wî wî îhane dike yanî hemberî wî disekine û wî pîs dike. Bi foto jî tesbît kiriye û di edebiyatên pkk ê rêxistinî jî di belav bûye ku çawa Ocalan berpirsên partiya xwe yê payebilind, kadroyê payebilind, endamê komîta navendî Ê ku di nava şera de bi dehê salan dimane, ê ku di zindana dimane, Ocalan tim wan pîs dikir, tim wan kêm dikir. Ev perwerdeya pkk tim yanî însanên pkk, endamên pkk wilo jê re dibêje, me te çêkir, tu bêyî pkk ne tiştek e. Kurdayetiya te ji pkk ye, zimanê te ji pkk ye, zanebûna te ji pkk ye. Tu tiştekî wilo xav bû û pkk te çêkir û te pijand û te daxist nava civakê. Bi vî mentiqê hanê ev ev aliyekî. Aliyê din ku malbat tiştekî pîs e. Yanî wekî xelêya bingehîn a a civakê malbat tiştekî ne baş e, dê û bav ne baş in, têkiliyên malbatî ne baş e, rexneyên wilo reşkirin Reşkirina malbatê di çavê zaroka de ku wekî dê û bav yan jî malbat ev saziya hanî saziyekî di xizmeta dijmin de ye. Pê ve girêdayî civak tiştekî ne baş e. Civata Kurd hemû ketî bin bandora dijmin, xizmeta dijmin dikin û reşkirina civak tê jî tê kirin. Bi vî rengî ev zarokê biçûk wilo tê tijekirin. Li hemberî malbatê, li hemberî dê û bav, li hemberî civakê û tiştên herî baş. Herî pîroz, herî zane, herî têgihîştî rêxistin û pkk dibîne. Bi vî mantiqê hanê tê perwerdekirin ku hemû tişt pîs e, hemû tişt reş e, em tenê baş in. Ev eynî uslûb û mentelîte û rêbazên rêxistinên radîkalê îslamî ku çawa ji endamê û şervanê xwe dibêje yanî firqeya a ku nakeve cehnemê em in, buhişt ji me re hatî çêkirin, buhişt ya me ye û hemû aliyên din ê îslamê û dervayê îslamê hemû wê biçin dojehê, hemû kafir in, hemû yanî baweriya wan bi Xwedê nayê, ne tenê baweriya wan bi Xwedê nayê, gerek em wan bikujin, ji bo Xwedê ji me razî be gerek em wan bikujin. Li cem pkk jî wilo ye. Hemû kesên ku rexneyê li PKK'ê bikin, ku 20 sal jî di nav PKK'ê de mabe, 30 sal jî mabe, lê hema rexne li nava PKK'ê de bike, rexne li PKK'ê bike, êdî dibe ajan, xayin, îtîrafçî, pêwîst e ku were kuştin. Eger hat kuştin, wekî qezencekî, wekî serkeftinekî netewî û niştimanî û mirovatî û şoreşgerî di nava rêxistinê tê belavkirin. Wekî qezencekî ye. Baş e. Birêz Hoşeng, eger tu bala xwe bidî, bêhtir keç, zarokên keç têne revandin. Ew yanî nehêniyek di vê yekê de heye gelo yan bi rêbazkirî tên yanî keçan armanc dikin? Ji aliyên li gorî hejmarê di vê dema dawî de keç pir tên revandin. Lê berê ne wilo berê piranî xort bû lê di nav re jî keç yanî serê 30% keç bû serê 70% xort bû ciwanên xort bûn yanî kur bûn. Lê di vê dema dawî zêde bî ji ber ku pkk pir di medya Navneteweyî de wekî rêxistina jina azadî dide jinê, bine jin dibi çekdar, jin dibi rêvebir, jin dibi nizanim bi vî mentiqê hanê xwe didin diyarkirin di nava civaka navneteweyî de xapandinekî mezin di vê mesela hanê de ye. Berî di vê mijarê jî de, di mijara jina jî de bi gelek cara ez li ser min hin min nivîs nivîsandiye, hin vîdeo jî diyar kiriye ku sextekariyekî mezin di vê dosya jinê de hundirê PKK'ê de heye ku jina Kurd a herî zerer û ziyan ji PKK'ê dîtiye lê xapandinekî heye û ev xapandin di nava civakê de bî wekî bawerî ku partiya jinê ye, rêxistina jinê ye, azadiya jinê ye. Ev çi azadiya jinê ye ku jina Ocalan ji ber ji Ocalan re biya, ji nava rêxistinê re biya. Û ne tenê wilo, bi bi hezara, bi dehhezaran ev jinên ku dev ji PKK'ê berdane, ku emrê xwe di nava PKK'ê de qedandine, ê birîndar, ê di zindana de, ê ku di nava xebata siyasî û niha li dervayî PKK'ê ne. Kesek naçe li wan guhdar nake. Tu vegere li pirtûka Necdet Buldan ku reportaj bi gelek kevnejinên di nava PKK'ê de yan jî kevne PKK'yî ê jin di nava PKK'ê de li wê pirtûkê vegere bi zimanê tirkî yê ew û ev ê me yê bakur dizanin, Necdet Buldan jî dizane û gelek kes dizanin bê zerer û ziyan çi qeyse heya çi derece gîhaştî jinê di nava PKK'ê de li ser hemû asteyan, li ser hemû radeyan ji kuştinê bigire, ji destavêtinê bigire, ji lêdanê bigire, Ocalan bi xwe, Ocalan bi destê xwe, bi destê xwe ev teqe, teqe tesbîtkirî, belgekirî, bi destê xwe li kadroyên jin ê ê PKK'ê xistî û ez dikarim nav nava jî bidim. Ev mesele rastiyekî bi belgeyî di nava jiyana PKK'ê de lê di nava civaka PKK'ê, derûdorên PKK'ê, rêxistina PKK'ê wekî partiya jinê û azadiya jinê û jin wek Ocalan dibêje nizanim pir reş dikiye. Ocalan bi xwe di nivîsên xwe yê destpêkê de civaka Kurd, malbata Kurd, jina Kurd pir pir dêşîne û pir reş dikiye, pir reş dike. Ê ev wilo di hundirê rêxistina PKK'ê bî destûr, bî rêbaz, bî qanûn. Baş e. Birêz Huşeng, te got dîroka revandinê ne ji niha ve ye, ji sala 1984 an, ji dema ku PKK dest bi leşkerî bi proseya leşkerî kiriye. Lê di wê demê de eger em berewerdiyekê, muqareneyekê bikin bi ji sala 2011 an heta roja îro. Bi wê demê bi vê girsahiyê bû yanî bi ev hejmara zarokên zêde dihatin revandin. Na, min ji te re got, min got yanî bi destpêkirina şerê çekdarî pêwîstiya PKK'ê bi şervana hebû. Yanî li li ser tiliyan dihatin jimar jimartin di wê qonaxa hanê de. Ev pêla biçekkirina zaroka û leşkerkirina zaroka bilind bû di salên 88, 89 notî. Ji notî û ber jor îdî pkk nema pirsî. Îdî nema pirsî yanî da ber xwe. Da ber xwe û ev pêl bilind bû. Çi qeyse din dema ku pkk hejmara wê kêm dibe, hejmara endama kêm dibe, çavê xwe berdide civakê û û çawa zaroka birevîne. Dibêje pkk jî vê mesela hanê dizane, Cemîl Bayik û Murat Karayîlan wan vê meselê dizanin dibê dibêjin yanî ji deh zarokê revandî sisê ji me bimînin ew jî baş e. Bi vî mentiqê hanê difikirin yanî ku heft heft Yanî dema de birêz dema ku tu nav PKK'ê de bû tevî ku te karê rojnamevanî dikir zarok hebûn yanî di nava PKK'ê de zarok hebûn. Erê yanî yê xortekî ciwan hatî ez li Dirbêsiyê xortekî yê din qey belkî niha heta niha jî ya di nav PKK'ê de ya na ji Dêrikê hat. Navê wî Skender bû. Navê wî fermî Kabê çi bû ez nizanim. Hîna feqîro simbîlê wî çênebû. Kadrê PKK'ê li Dirbêsiyê kar dikir. Yekî din hat navê wî Şivan bû. Ew jî ciwan bû eweliya emrê wî. Hîna hîna dengê wî yanî ne qalin nebûbû nebû wekî dengê xorta yan jî ê zilama. Di nava PKK'ê de wekî kadrê rêxistinê kar belkî na eger sax bin yanî li guhdar dikin dizanin ji ber ku me bi hevdû re kar kiriye wê çaxa hanê. Wê çaxê ez ez dema ez ketim nava xebata PKK ez 16 salî bûm. Yanî di nava xebata cemawerî û siyasî de yek dakeve reklam û propagandaya vê rêxistina hanê bike û di 16 saliya xwe de. Te tu wêne birêz Hoşeng te tu wêne, tu vîdeo, tu hevdîtin bi zarokan re çêkirin dema ku tu nava rêxistinê de bû? Na na na. Ez wekî wekî yanî endamekî di nava xebata sivîl, xebata siyasî ya medenî, xebata eskerî, xebata eskerî ez neketim nav xebata eskerî. Dema ez çûm Qendîlê 2007 jî ez wekî rojnamevan ez çûm. Ez li derê rojnameya Al Hayat bûm, min çû hevpeyvîn bi Murat Karayîlan kir, min hemû berpirs û serkirdayetiya PKK'ê wê çaxê dît. Jiyana leşkerî yanî wê çaxê bawer bike û ê ku şahidê vê bûyerê yanî min cilê min cilê kurdî wekî cilê pêşmerga cilê gerîra xwe kir lê min sûret bi çek negirt. Ji min gotin gotin bi tivingê sûreta bigire yanî ez li wir ez li wir bûm jî li dijî mentiqê eskerî û mentiqê çekdarî bûm li wê derê di hîna li Qendîlê di nava civata wan de yanî tu tu civatin ji bo ku zaroka û perwerdekirina niha hinek axoçî çimştê wilo derew dibêjin şiklo tune yenî rojkî ji roja me zarokekî ji mala wî dernexistî û nebirî nava PKK. Lê dema PKK hinek kadroyên zarok de anî ji deverên din bajarê me nav xebata me em mecbûr bûn teamulê pêr bikin wekî kadroyê rêxistinê wekî nirxê rêxistinê Baş e. Piraniya birêz Huşeng, piraniya zarokan ji kîjan beşê bûn? Rojava bûn, Bakur bûn, Rojhilat, Başûr ji kîjan beşê bûn? Zarokên ku dihatin tevlîkirin. Niha di salên notî de piranî ji Bakur bûn. Piranî lê ji notî û berjor, ji notî û berjor êdî Rojavayên Kurdistanê. Belê. Di salê 2000 û berjor Rojhilatê Kurdistanê. Di nav re Başûrê Kurdistanê jî para xwestin. Gelek zarokên Başûrê Kurdistanê jî PKK wan hin revand, hin xapand, xist nav refên xwe. Lê niha di vê dema dawî de para li gorî hejmarên tên diyarkirin yanî para Rojavayê Kurdistanê li pêş e. Ji ber ku PKK li seranserê Rojavayê Kurdistanê yanî leşkeriya neçar wekî qanûn ferz kirî li ser vê civaka hanê. Di demekî de li Bakurê Kurdistanê jî îlan kiribû. Ev leşkeriya neçar ku ku her malbatek divê zarok bi kêmanî zarokek xwe bişîne ji PKK'ê re. Lê di vê dema dawî de Rojavayê Kurdistanê di hejmara revandina zaroka, çekdarkirina zaroka li pêş e. Belê. Birêz Hoşeng, dema ku qurbaniyan radigihînin, dema ku şehîdan radigihînin çi PKK û HPG û çi QSD be, yanî nav heye, paşnav heye, rêkefta şehîdbûnê heye, lê hema rêkefta ji dayikbûnê tune ye. Ev yek li wan sedeman vedigere ku piraniya wan zarok bûn, dema ku tevlî bûne zarok bûn. Rast e, rast e. Min berê jî behsa vê mijarê kiriye ku em vegerin, em vegerin Arşîfa pkk, rojnama Serxwebûn li salên yanî salên ku min gotî ji 88 89an û berjor bi deta roja yanî roja jidayikbûnê, sala jidayikbûnê yanî sala jidayikbûnê em roj nebêjin lê sal dihat eşkerekirin niha na. Niha eşkere nakin ji ber ku bi rehetî yanî tu sala şehîdbûnê û sala jidayikbûnê ji hev qut bike tu dibîni temenê vî şervanê han ya vê şervana han temenê wan temenê zaroka ye yanî pkk ji vê êdî vedişêre yanî roja jidayikbûnê yan sala jidayikbûnê diyar nake nade eşkerekirin ji bo veşartina vê tawanê. Belê. Em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin mamoste. Yanî pêwîstiya QSD'ê be yan PKK'ê be bi zarokan çi ye? Herdem QSD'ê radigihîne ku 100,000 heta 120,000 endam, leşker, çekdarên wê hene. Pêwîstiya wê bi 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 revandina zarokan çi ye gelo? Ê zarok ê zingê vî şerê hanê ne. Yanî di nava wî sed hezarê hanê jî ka bere eger rê bidin derfet bidin ku were nirxan yanî li erşîfa Qesedê were vegerandin gelo van kesên şervanên di nav de gelo temenê wan temenê leşkeriyê ye yan na ka wê çi qeyse zarok di nava vê hejmarê hanê de derkeve belkî bi seda der eger zarokek jî hebe yek tenê jî hebe ev cînayetê şer ev tawanekî şer e li dijî Hatiye li dijî însaniyetê. Eger yek tenê jî hebe, kî bi berpirsyariya vê mesela hanê hildîne? Qesede û mesede berpirsyariya hanê kî? Niha gelek Apoçî tişt nadibêjin. Ez dixwazim vê mesela hanê jî diyar bikim. Apoçî dibêjin dibê erê. Yanî birêz Mesûd Barzanî jî di 16 saliya xwe de, 14 saliya xwe de rahişt çek. Rahişt çek di şoreşa Eylûlê de di sala şêstî şêst yekê de. Yanî gi ez li gorî ez vegeriyam erşîfê yanî rehmetiyê Serokê Kurd Mele Mistefayê Barzanî li dij bû. Di wê dema hanê de li dijî ku ku Mesûd Barzanî yan jî ên wekî di temenî wî de rayê jin çeka û derbasî nava şera bibin. Ev yek lê di roja îro de Wezareta Pêşmerge Artêşa Kurd li Rojava li Başûrê Kurdistanê herin li defterê wan binerin ka çend yanî zarok di nav wan de hene yan na werin li li hemû gilî û gazinên malbatên Başûrên Kurdistanê ji PKK'ê de rojkî ji roja kesek negotî wele PDK re zarokê me revandî û kirî pêşmerge kesekî wilo negotî eger PKK kari ji me re tekez bike fermo Pere bêje ahva malbat dibêjin zarokên me di 13 salî, 14 salî, 15 salî hikûmeta herêm yan jî PDK wan revandî wan kirî çekdar wan kirî pêşmerge. Fermo eger karibin vê tekez bikin ev jî eger hebe û ji xwe tune ye. Eger hebe cînayetê şer e. Wezareta Pêşmerge li gorî qenaetê me, hikûmeta herêmê li gorî prensîb û qanûn û yasayên navneteweyî Tevdigerin di warê hêzên ewlekarî, di warên artêşa pêşmerge lê pkk li tersî vê mesela hanê tevdigere û kirasên xwe yê riziyayî, ê qetiyayî, ê ê bi gemar û ê bi xwîna zarokan diçû li kesê din li yan jî li hêzê din dixwaze bike. Ev mesela hanê dibê ji raya giştî re A Kurd baş zelal be. Yanî dema pkk bixwaze bihaneya ji xwe re bibîne ji bo revandina zaroka û vegerê dîrokê, ew pkk di vê warê hanê de kevir li çoka xwe, li destê xwe û li serê xwe jî dixe. Ji ber ku. Li gorî dîrokê û li gorî rojevê û li gorî roja niha hemû yanî li tersî rêbaz û mentiq û kiryar ê pkk di warê biçekirin û revatina zarokayê. Belê. Carekê te got birêz Hoşeng ku Mezlûm Kobanê nikare yek zarokî jî vegerîne. Beriya demekê du zarok ji gundê wî ji Helincê hatin revandin. Yanî ev axaftin çawa tê şirovekirin? Çima Mezlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê nikaribe yek zarokî jî vegerîne? Xwedê ji te razî, yanî min bi belge tekez kir. Mezlûm Kobanî û û ew ê ku ji nava Qesedê jî reviya Polat Can qîza apê wan yanî merivê wan kadrekî Bakurî li Kobanê wê kuşt û wê avêt methefê heta niha ne Mezlûm Kobanî û ne Mehmûdê Reş û ne Foza Yûsif û ne Aldar Xelîl û ne kesek û ne Salih Muslim Dikare wî kujerê han bigire. Ew kujerê han ê ku wê keça Kurd, ciwana Kurd a keça Kobanê, keça Rojavayê Kurdistanê, keça Kurdistanê ku bi destê PKK'ê hat kuştin, bi destê endamê PKK'ê hat kuştin, Mezlûm Kobanî nikare were hesab ji wî bixwaze. Tu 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 yanî tu jê dixwaze ku zaroka vegerî ka hala ji min bêj di erşîfa Qesedê de û dengê min diçe wî û diçe bi hemû berpirsên PKK'ê. Mezlûm Kobanî çend zarok vegerandî malê wan. Ka bere bêje. Salih Muslim heyde dikeve dibêje vana na vana diçin perwerdeyên hine tedbîqê diçin baregehên PKK'ê hînî şêwekariyê dibin, hînî muzîkê dibin, hînî perwerdeya zimanê kurdî kurdî dibin. Şekûlo tune yê. Tiştekî wilo tune yê. Lê derewa li civaka kurd dikin, derew li civaka herêmî û a navneteweyî dikin. Mezlûm Kobanî bi rastî bêçare ye. Yanî êdî her xwe biparêze baş e, eger ne Emerîkî wî biparastana wê kî Mezlûm Kobanî biparastina ji PKK'ê? Mezlûm Kobanî yekî bêçare generalê qerase ye. Yanî ew birêz birêz Hoşeng ew her du belgeyên ku yek bi David Brownstein re li ser şeş xalan îmze kiribûn. Bi tenê wekû navkî, bi tenê navê wî heye li ser tu rol û bandora wî tune ye. Her wiha li gel Virginia Gamba nûnera Netewên Yekgirtî di karûbarên zarokan de. Rola Mezlûm Kobanê madam nikarî tiştekî bike, çima van rêkeftinan îmze dike? Ew ê rêkeftina îmze bike ji ber ku wê deh rêkeftinê din jî îmze bike. Ji ber ku malbatên zaroka xwe nadin hev. Malbatên zaroka saziyekî çêdikin, ENKS, PDKS yan jî opozisyona pkk û PYD'ê saziyekî çêdikin ku ji bo taybet ji bo revandina zaroka tiştên zarokên tên revandin û di nava PKK'ê de tên çekdarkirin. Wextê mehane rapor werin diyarkirin ji bo saziyên navneteweyî, ji bo Amnesty, ji bo van kesên ku Mezlûm Ebdê bi wan re îmze kiriye, ew ê çaxê Mezlûm Ebdê wê karibe yanî li xwe vegere û binere yanî ku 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 û û civaka navneteweyî û ev kesên ku bawerî didin Mezlûm Ebdê êdî wî nas bikin ku yanî Ya wî tiştekî sexteyî şiklî ye, bê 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 wate û bê mane û bê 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 çare ye. Lê malbatên malbatên zarokan heta niha mixabin tiştekî wilo nekirine. Hêzên siyasî jî hewl nedane ku cebheyekî hiqûqî, cebheyekî qanûnî, mafnasî li hemberî pkk û li hemberî qesedê û û û yanî ez ne qesede wek qesede, qesede wekî pkk yanî ez ne li dijî qesedê me. Ez ne li dijî rêveberiyê, rêveberiya xweser a demokratîk, ez li dijî ew dîktatoriya pkk ku li ser vê vê rêveberiya hanê û li ser Qesedê ye. Ez jî dixwazim rojekî berî rojekî Mezlûm Ebdê azad bibe, azad bibe ji bandor û çavsorî û tehdîdên pkk. Ez ez rojekî berî rojekî dixwazim ku rêveberiya xweser ji dîktatoriyeta pkk azad bibe. Ev rêveberiya hanê bi serê xwe dikare yanî xwe rêve bibe, bi bi aliyê din ê siyasî têkeve nava diyalogê. Tiştên gelek hevbeş hene, me dikare li ser wan bisekine. Lê ji aliyê pkk tê fehmkirin û tê reklamkirin ku ev rexneyên li pkk li dijî. xweseriyê ye û li dijî rêveberiyê ye û li dijî mafê Kurda ye û û yanî piştgiriya Tirka digire. Xurû derew yanî ev kesên ku wilo diaxivin riyê xwe reş dikin tiştê ku tune. Yanî em qirka me zaha bû ku em dixwazin mafê Kurda li hêndirê Sûrî di destûra Sûrî de tekez bikin. Ne ji niha de berî pkk, di dema pkk de û piştî pkk. Lê ev rexneyên ku em dikin bi vî rengî tê di nava xelkê de belakirin û mixabin hinek jî wilo hene yanî qebûl dikin û dibêjin e tiştê ku pkk bêje rast e, tiştê ku pkk do do ez li erşîfa pkk hinek tişt min lazim bûn ez vegeriyam. Hisên Yildirim ez ji te mînakekî tenê bînim. Hisên Yildirim parêzerê Mezlûm Dogan, Kemal Pîr, Xeyrî Durmuş serkirdeyê û damezrînerên pkk ên sereke ê ku di rojiya birçîbûnê de jiyana xwe ji dest dan û ji xwe Mezlûm Dogan çîroka wî nas kiriye. Di nava rojnameya Serxwebûn hejmarên 83, 84, 85 Hisên Yildirim wekî qehremanekî, wekî têkoşerek, wekî şoreşgerekî tê di diyarkirin. Lê di 89 de piştî Hisên Yildirim dev ji wan berda, 88 a 89 êdî bû xayin. Her du belge ez dikarim eşkere bikim. Dema Serxwebûn pkk yanî Pestî Hisên Yildirim dida, dema Serxwebûn Hisên Yildirim ku ketî zindanê jî wekî xayîn û provokator dide diyarkirin. Ev mantiqê PKK'ê ye. Ev mantiqê PKK'ê ku ku yanî yanî ne Mihemed Çiner hiştiye. Ev kesên ku dev ji PKK'ê berdan. Ev kesên ku niha grûba wan li li Başûrê Kurdistanê, Nîzameddîn Taş û ê din. Evana dema di nava PKK'ê de wekî qehreman dihatin diyarkirin. Piştî dev ji PKK'ê berdan xayîn û endamên MÎT'ê û ajanên MÎT'ê tiştek nema. Yanî tiştê li ser Ocalan tê gotin, gumanên li ser Ocalan û PKK'ê heye, avêtin li ser kesên ku ji PKK'ê qut bûne. Bi vî rengî li ser min jî diaxivin. Bi vî rengî tiştekî namîn warê reşkirinê de li ser min diaxivin. Lê kesekî were eşkere belge bide diyarkirin tune. Baş e. Hemû bêbextî, Yanî hemû birêz reşkirin. Hoşeng tu tu dibînî ku ev xalên van her du rêkeftinan, rêkeftina Mazlûm Kobanê li gel David Brownstein îmze kiriye her wiha di sala 2019 an li gel Netewên Yekgirtî. Eger bihatine bicîkirin rewş wiha nedibû. Helbet, helbet ê ku astengê van hevpeymaniyê yan jî van belgeyên han, van îmzeyê han ê ku astengiyê dike pkk ye. Belê. Lê lê pê ve girêdayî min berê jî rexne kiriye û ez dubare dikim. Ev belge çûyî ji enekes re. Enekes di raya giştî de divê ev belgeyê hanê yanî binerin sozên Mezlûm Ebdê, sozên Emerîka. Mezlûm Ebdê bi sozê xwe bi cih nayne. Lê Emerîka ber were sozê xwe bi cih bîne. Yanî ti bawerî bi Mezlûm Ebdê û bi PKK'ê nayê, lê Emerîka wek hêzekî navneteweyî ku evê mesela hanê kirî berpirsiyariya xwe, berê ew were bi berpirsiyariya xwe xwedî li îmzekirina xwe bi morkirina xwe derkeve. Ev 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 hewldanê hanê hewldanên rexneyên Emerîka di nava medya Emerîka de, di nava medya Ewropî de dibê bi belge û enekese û pedekese vî warê hanê de xwedî maf in, xwedî heq in û dikarin vî mafê hanê bi kar bînin. Çima heta niha di vî warê hanê de yanî ne tenê di hundirê medya Kurd de, di hundirê medya navneteweyî, di hundirê medya navneteweyî ev mesele were zelalkirin ji bo xelk bibînin Emerîkî çawa li gorî sozê xwe nayên. Çima Emerîkî li gorî sozê xwe nayên? Ev jî pirsek e. Yanî gunehbar e Emerîka jî di vê derbarê de çi revandina zarokan be, çi terorkirina siyasî be, çi navpevbendbûna Mezlûm Kobanê bi rêkeftinên ku îmze kiriye. Emerîka gunehbar e. Kî kî bêdeng be, ne tenê Emerîka, ne tenê ku îmze çêkirî. Kî bêdeng kî bêdeng be li ser vê tawana hanê tawankarê şer e. Belê. Cemalê Mele Mehmûd be, Mihemedê Mûsê be, Salihê Gedo be, Şêx Alî be, kî be evê ku nêzîkî rêveberiya PKK'ê be li wê derê, kî devê xwe û çavê xwe û guhê xwe bigire ji vê, ev tawanekî şer e, ev li gorî qanûnê navneteweyî tawanekî şer e. Ne tenê ê ku dîrekt vî karê han dikin, na, ê ku çavê xwe û devê xwe û guhê xwe ji vê meseleyê. mesela hanê dibe. Ev jî şirîkê wê ye. Ja pê ve girêdayî Emerîka ku mora xwe li yanî tewqîa xwe ku li binê vê belgeya hanê danî. Belê. Birêz Hoşeng te jî bi xwe te got, te got yanî ji sala 2011 an heta roja îro hejmara zarokên ku li Rojavayê Kurdistanê hatine revandin ji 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 her cihekî bêhtir in. Bi hezaran zarok dayikên zarokên ku dil şewitî, kezeb şewitî hene dixwazin çarenivîsa zarokên xwe bizanibin. Malbatên zarokan çi bi destê wan heye, divê çi bikin heta ku zarokên xwe çarenivîsa wan diyar bikin? Ne min berê jî gotiye ez ê dîsa dubare bikim. Yanî komeleyên civaka sivîl hene, ew bi xwe dikarin komeleyekî çêbikin û têkilîdar bin bi saziyên navneteweyî, UNICEF re, bi Amnesty International, bi Human Rights re, bi hemû ev saziyên girêdayê mafê mirovan. Ew Ramî Ebdurehmanê ku bi yê yanî zirneçî û li def û zirneya PYD û PKK'ê dixe, dibê wekî yek wekî yanî mafnas tev bikere. Ne tenê ew, ew gel ber tiştekî ye. Lê ev saziyên civaka Ereb, civaka Sûrî, civaka navneteweyî, ev malbatên qurbaniyan berê xwe bidin wan. Tiştek belkî bi dest nexin, yanî zarokên wan wan ve negere. Lê wê karibin, wê karibin eger îro kurê me hatibe revandin ez wê hewldanê bikim ku kurê te neyê revandin. Yanî pkk bi îdî hesab li vê mesela hanê tev bigere. Îdî kêm bike. Di salê de sed zarok direvîne, hezar zarok direvîne û tevlî xwe dike. Bere bike deh, bere kêm bike. Di vî warê hanê de hewldanên malbata him ser asta wek malbat saziyekî ava bikin, aliyên siyasî ji wan re bibin sîwan, aliyên siyasî ji wan re bibin piştgir. Yanî bi rastî li hember derketin li hemberî van kiryarê han bê diyardeya hanê ser asta hiqûqî, ser asta ragihandinê, ser asta siyasî dibê bereyekî fireh, cebheyekî fireh were plan were dayîn. Ji ber ku bi vî rengî hanê bimîne pkk her û her wekî kanser, wekî kolera di nava vê civaka hanê de bela bibe. Ê kurd wê nemînin yanî. Û ji xwe rewşa Rojavayê Kurdistanê feqîrtî, xizanî, problem, kêşe, bêçarebûn ev derfet û delê firset dide pkk ku zarokan bixapîne û zarok yanî dema derfetê jiyanê tune be û jiyan pkk bêje ez kaniya jiyanê me, ez derfeta jiyanê me û bi vê rêbaza xapandinê di medya Pkk di medya de xurt e, di warê xapandinê de xurt e, di warê perwerdeyê de xurt e. Ev alavên xapandina pkk. Û man girtin û xwepîşandan ev jî sûdê dikin birêz Huşeng. Li bajarê Minbicê me dît ku xwepîşandan derketin, êdî ew biryar nema li li wî bajarî, biryara revandina zarokan bi çekkirina wan. Tu dibînî ku man girtin û xwepîşandan wê ew jî bibin sedem ku êdî ev diyarde were rawestandin. Li gorî me di Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmet e. Eger angirtin çêbibe yanî li Amûdê çêbû pkk bi doşka çûr xelkê xist yanî bi mudadê teyaran çekên li hemberî firokan çû za xelkê kuşt û zaroka kuşt. Yanî kurê mala Seyda zarok bû hat kuştin. Pkk li Amûdê û yanî tawanên cînayetên şer kir li Amûdê 2013. Lê kala ji min pirs bike. Ev malbatên ku zarokên wan reviyayî li li Başûrê Kurdistanê dikarin mangirtir bikin? E dikarin mangirtir bikin. Çêkirine heta niha na çênekirin. Ev kesên ku di roja li li Başûrê Kurdistanê pkk zarokê wan revandî ya zarokê wan wenda Yanî ji xelkê Başûrê Kurdistanê bin, ji xelkê Rojhilatê Kurdistanê bin, ji xelkê Rojavayê Kurdistanê bin, xwe bidin hev. Wek ku gotî saziyekî taybet qurbaniyên pkk, kesên ku bûne dehiye, yanî bûne qurbaniyên pkk, zarokê wan reviyayî, zarokê wan wendayî, karin saziyekî civaka sivîl çêbikin, ew gundî gundî, ew gundiyên herêma Qendîlê û Zapê û Heftanînê û evê ku malê wan çûyî gundî ye, gundê wan çûyî pkk nahêle, nahêle biçin ser erdê xwe, ser zeviyê xwe, ser. Çima saziyekî çênakin? Çima mesele nabin Parlamentoya Kurdistana Iraqê biryar were stendin? Li hemberî YNKê, li hemberî Goran. Evê ku niha sîwan ji PKK'ê re çêdikin li hemberî wan helwest nayê dayîn. Yanî evana jî şirîkên PKK'ê ne di revandina zarokan de yan jî di nehiştina gundiya ku biçin ser erdê xwe û zeviyê xwe û malê xwe û milkê xwe. Heta niha li Başûrê Kurdistanê jî ev derfet heye heye bes çima nakin? Ev jî yanî cihê rexneyê û cihê gumanê yî bi rastî. Gelek spas ji bo romannivîs û rojnamevanê Kurd Hûşeng Osê li ser axaftin û zanyariyên te û beşdarbûna te di vê xelekê de. Temaşevanên Ark TV û guhdarên Radyo Rêbaz bi vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe heta xelekeke din bibînin di xêr û xweşiyê de. Spas ku hûn temaşevan û guhdar bûn. Spas.